Ev dem û hemî demin we baş temaşevanên hêja hûn bi xêr hatin xelekeke nû ya bernameya mîvan û mijar. Bandora operasyona Tirkiyê ser pêkhateyên Efrînê mijara me ye îro ye. Tirkiye dibêje armanca operasyona Şaxê Zeytûnê li bajarê Efrînê ew e paqijkirina sînor ji hêzên Yekîneyên Parastina Gel YPG'ê. Lê li gor raport û wêneyên tên belavkirin, diyar e ziyan mezintir e û gihiştiye bingeh û mal û xelkê sivîl û metirsî hene ku ev şer derî ji grûpên tundrew re veke ku derbasî Efrînê bin û komkujiyan li wir pêk bînin. Ev operasyon dibe di demekê de ku civaka navnetewî bêdeng e an jî helwesteke şermok dide pêş. Em ê bandora şerê Efrînê li ser pêkhateyên herêmê û helwesta welatên mezin di vê derbarê de li gel her du mîvanên xwe David Phillips û Kemal Sîdo şîrove bikin. Lê berê em li vê raportê temaşe kin. Hêrişa leşkerê Tirkiye û komên çekdarên opozisyona Sûrî bi ser herêma Efrînê dikevte di heftiya siyê de. Topbarankirin û êrişên asmanî çi ferq û cudahî di navbera pêkhatên netewe û oliyên Efrînê ji Kurd û Ereb û Tirkoman û Siryan û Êzidî û Krîstiyanan naket. Lê tevaya van pêkhatan bi evîna darên zeytûnê û dijayetiya hêrişên Tirkiye û barvekirina êş û janan yekrêz in. Yûrim em çor pênc oyle gotin cêşil hur katî ca şengîlê em rab rabîn hotin yûrim bê sibê me no nexwir. Bi şavan der katin vê gor sibê zû yonê qiçko ke non xwirin û yûrim em bi der ketin hotin. Yûrim me gil çîno xwe hêşt me tiştê xwe xwirino xwe gil çîno xwe hêşt em bi der ketin yûrim. Eger Tirkiye hêzên Kurdan bi gef li ser ewlehiya xwe dibîne, Lê welatiyên Ereb ji vê zordariyê ne bêbehr in. Mer'ê Hesen bi tenê daxwaza aramiya canê xwe dike. Me xwe li vir girtiye. Cihek tune ye em lê rakevin. Em dixwazin xwe bişon, cih tune ye. Me xwarin navê, em tenê dixwazin ku aram bin. Çi Erdogan li ba me heye? Erdogan Heleb talan kir, ma qey dixwaze Efrînê jî talan bike? Sivîlên gundewarên Efrînê yên nizîkî sinûrê Tirkiye û ji wana Êzidiyan yekem kes bûn malên xwe ji topbarankirin û hêrişên asmaniyên balafirên Tirkiye bi cih bihêlin. Xema Erîfa Elî rizgarkirina zarokê wê yê nexweş e. Çetol me xist, tirkol me xist, me heleheloyekî gotî min lewkî xwe xelos kir. Lewkî mî seqet e, bereket ne. Yanî solek didine bereketî dehe solî dew yek solî ye. Em nizanin leke gotî vo tirko ji me xêr e, vo dero ji me xêr e. Ez zorê bin lêwik de hilmikimî derkim û hev lewkî seqet ne bi şoran e, ne bi deran e. Û em qopî di xelkê ketin, li dero ketin. Kibim çi? Dîmenên hêrişa çekdarên DAIŞ'ê bi ser Şengalê li sala 2014 û kuştinkariya dijî Êzidiyan hatî pêk înan li cem Êzidiyên Qestelcind û nayê tecbîrkirin û heman tirsa dûbarebûna fermaneka dî dijî Êzidiyan peyda dike. Em Êzidî ne, em ji Qestelê ne jî û ji gundî me Bofilî ne ku em tê de rûniştine. Yanî kî çi bikin serî me, çi wînin serî me, weke Şengalê kinê ku wînin serî me jî wergî ji me bikin. Ji wan xêr e. Xwedê ji wan ne razî be, ji me xêr e. Hûn kî çi, hûn çi me dixwazin? Em ji erdê xwe derkevin, em dernakevin. Heta nixtê xwîn va qiçka dayê em dernakevin. Leşkerkêşiya Tirkiye ewa xwe da nîtirîn çekên serdem nekarê giyanê berxwedana pêkhatên Efrînê lawaz biket li gor Şêx Qember Cemo ku dibêjitin eger Kurd hûjmana Kurdên Êzidî hin mezin neba, Tirkiye ev hemû hêze dijî wan kom nekirbaya. Efrîn mezin e heta jê ditirse bi teyara û dibaba dişîne ser Efrînên manete Kurd ameten û Êzidî xaseten pêşî Erdogan pir mezin in. Pir mezin in. Heke ne mezin bûna bi teyareyê xwe, bi tangê xwe, bi mitfe'ê xwe ehdes jî dişîne ser Efrînê. Efrîn dara zêtûnê, Efrîn kevre sîba ye. Efrîn guloka şîxadî ye. Çavkaniyên Netewên Êkgirtî bawer dikin pitir ji 15,000 sivîlên Efrînê malên xwe ji deverên sinûrî digel Tirkiye bi cih hêlan. Lê birayên wan ji deverên diyên Efrînê ji ol û netewên cuda Wan hembêz digirin. Bo bernameyê Mêhvan û Mijar, Xalid Fettah. Û berdewamkirina operasyonê dibe sedema ku jimareke bêhtir a xelkê sivîl bêşûn û war bibin û rastî birçîbûn û sermaya zivistanê bên. Ji bo ronîkirina vê mijarê em bi xêrhatina du mîvanan dikin. Birêz David Phillips, şarezayê karûbarên navnetewî û zanistên siyasî ku ji bajarê New Yorkê li gel me ye û herwiha Diktor Kemal Sîdo, rêvebirê Nivîsîngeha Rojhilata Navîn a Komela Gelên Bingefê. Bi riya Skype ji Almanya bi me re ye. Doktor Kemal dema te baş ez ji cem te de dest pê bikim. Ji bilî ziyanên madî û her wiha mirovahiyên ku heta niha encam dane, metirsiya berdewamkirina vê operasyonê çi ye binerîna te? I need you to speak loudly so I can hear you, okay? Keke Saleh? Kerem ke Doktor Kemal. Erê, silavê min ji bo te û ji bo mêvanê te birêz David Philip heye. Metirsiya li ser xelkê Efrînê helbet gelek e. Yanê tiştê herî ku niha xelk jê diêşê berdewambûna êrişên hewayî ezmanî yên dewleta Tirk li ser herêmê. Ev ev metirsiyeke gelek mezin e li ser hemû xelkê Efrînê. Lê metirsiya din ew hêzên çekdarên grûpên îslamcî ku Tirkiye piştgiriya wan dike ku ew mislimanên radîkal in, dijminê êzdiyan e, dijminê elewiyan e, dijminê xirîstiyanan e. Em di pêwendiyê de ne li gel xelkê gundên êzdiya ji Qestelê, Baflûnê heta bi aliyê Başûriyanê, Kela Semanê, Basûfanê, Dakeve Xezîwê, Îska, Celimê, Şadêrê. Êzdî tirseke mezin dane ji ber ku tê bîra wan ku çi bi serê wan kirin 2014 li Şengalê her wiha eger ez behsa gundê Qestelê bikim xelkê gundê Qestelê berî 200 sal ji deşta Bişêriyê hinek ji wan baz dan ji ber dewleta Osmanî Helmut von Moltke di pirtûkên xwe de behsa serjêkirina Kurdên Êzdî dike di deşta Bişêriyê wexta ku serhildana Şêx Mîrzayê Anqusî ji wir baz dan bi aliyê başûr dihatin niha li Qestelê careke dî malê xwe berdidin yanê bi rastî tiştê ku Tirkiye dike tawanên şer in li dijî mirovahiyê. Eger em vegerin gundê Mabeta. Ez ez zanim yanî xelkên sivîl li hinek van metirsiyan derdixin holê lê ji aliyê Em bibêjin civaka navneteweyî ji aliyê Tirkiyeyê ve jî ewna tên hesibandin wekû grûpên nermerê yên opozisyona ku bi navê wek dibê Artêşa Sûriye Azad tên binavkirin ku wan herêman kontrol bikin. Yanî wê wê çi metirsiyên rijdî ser erdê derkevin ku ji li şûna hêzên Kurdî hêzên Erebî Erebî wê derê kontrol bikin. Keke Saleh ev grûpên ku êriş dikin ne Artêşa Azad in. Artêşa Azad demeke dûr û dirêj e tiştekî bi navê Artêşa Azad nemayî. Ev grûpên radîkal ên îslamcî ne. Wexta mirov li vîdeoyên wan temaşe dike, li reftara wan, li şêweya rûniştina wan, li xwarina wan wexta ku xwarinê dixwin her tiştê wan aşkere nîşan dide ku ev Radîkal in, ev cîhadî ne. Heta supaya Tirkiyê, artêşa Tirkiyê bi xwe niha bûye yanê artêşeke îslamî. Yanê wexta ku diçin şer, wexta ku tedrîbên xwe dikin, behsa Allahu Ekber dikin. Şêweya axaftina generalên wan, şêweya axaftina Recep Tayyip Erdogan Serok Komarê Tirkiyê yanê Helbet ne lazim e ku em ji dinyayê re aşkere bikin. Pêwîst e dinya zanibê yanê ku ev grûp grûpên radîkal in. Yanê temaşe bikin ev grûp ji ku ne? Ev grûp ji Idlibê ne, ji Ezazê ne, ji bakurê Helebê ne. Ev herêm yanê bi şêweyekî siruştî herêmên muslimanên sunî yên muhafezekar in. Tê bîra min salên 2000 de careke çûm bakurê Helebê gundên wan ji me re digotin wa kafir hatin mêvaniya me. Yani em hevdu nas dikin, em çûne mêvantiya wan. Wek kafir li me temaşe dikir. Çima? Ji ber ku jinên Efrînê yên ku bi me re bûn şal li serê wan tune bû, cilên normal xwe kiribû. Ev yani niha ev grûpên han radîkal bûne di bin bandora Îslama siyasî ya Îxwan Muslîmîn û bi taybetî çend salên wan Di bin bandora partiya Ev xal zelal bû Diktor Kemal. Ez ê biçim cem Rêzdar David ji New Yorkê. Rêzdar David yanî gelek dibêjin ku reaksiyona civaka navnetewî hinekî şermok bû yanî ne ku rasterast bû li beramber operasyona Tirkiyê li Efrînê. Xwendina te ji reaksiyona navnetewî re çi bû li beramber vê operasyonê? The Trump administration recruited the YPG. Rêveberiya Trump YPG bi kar anî ji bo şerê DAIŞ'ê. Ew serê rimê bûn di rizgarkirina Reqayê de. Niha ev Kurd ne pêwîst in. Diyar e em pişta xwe didin wan û xwe ji wan dûr dixin. 650 endamên YPG'ê di rizgarkirina Reqqa de hatin kuştin. Kî dê siberojê ji bo Amerîka şer bike û xwe bide kuştin dema em bi hevalbendên xwe re wiha tevbigerin? Eger ji me bê xwestin em di navbera YPG û Tirkiyeyê de hilbijêrin, divê em zanibin ku Tirkiye artêşeke terorîst e û piştgîriya grûpên cîhadî dike û hevalbenda El Qaîdeyê ye li Sûriyê. Kurd dostên herî baş in Emrîka ne di şerê dijî DAIŞ'ê de û ev rûdanên Efrînê berjewendiyên Emrîka li Sûriyê têk dibin. Baş e ev ev nerîn Rêzdar David ev ev nerîn bêhtir bîr û boçûna aliyê Kurdî ye bîtir bi aliyê wan î moralî vê vê nerînê derdixin holê lê Tirkiye li beramber vê yekê dibêje em şerê terorê dikin dibêjin ew rêxistineke yanî YPG û YPJ û PYD terorîst in girêdayî bi PKK'ê de ne em jî şerê PKK'ê dikin ew rêxistineke terorîst e cîhan jî vê yekê reaksiyoneke şermokî dide. Pirsa min di vê derbê re de ew bû yanî reaksiyona cîhanê çima wiha hinekî lawaz e ne tenê ya Amerîka. So the US Department of State uh, has listed the PKK as a foreign terrorist organization. Wezareta Derve ya Amerîka PKK xistiye lista rêkxistinên biyanî yên terorîst. Hin pirsyar li dûr vê lîstê hene. YPG di vê lîstê de nîne. Ji ber wilo Amerîka çekan û piştgîriya lojîstîk ji wan re dabîn dike. 2000 şareza û serbazên Amerîka mil bi mil li gel YPG'ê kar dikin. Rûsya ku kontrola esman dike li dora Efrînê rê dide Tirkiyê ku bê ciyawazî sivîlan li Efrînê bombebaran bike. Ta 201 kesên sivîl kuştî hatine ragihandin. Bihayek heye dê bête dayîn Ji bo vê siyaseta şaş, Amerîka û Rûsya û welatên din divê zanibin ku eger em rij bin li dor têkbirina DAIŞ'ê me pêwîstî li piştgîriya li ser erdê heye. Artêşa Sûriye azad nîne. Tenê rêkxistinên cîhadî ne. Tirkiye û akp weke beşeke Îxwan Muslimîn tevdigere. Ew li dijî aliyên ilmanî û demokratî ne. Êdî dem hatiye ku em tiştan weke heyî bibînin û bi xwe nekenin. Êdî demek e ku pêwîst e em hevalbendên xwe yên rastî nas bikin û piştgiriyê bidin wan. Baş e, herhal ez ê bi hîn bi berfirehî behsa vê xalê bikim lê ev xemên te ez ê bibim cem Doktor Kemal careke din. Doktor Kemal, Rêzdar David dibêje ku ev şaşiyek e ku wek dibê Amerîka û cîhan wek dibê bi giştî jî piştgiriya xwe ji YPG û YPC ragire bi îdiayek ku ew girêdayî bi PKK'ê ne. Herhal li ziyan wexta em diçin nav Efrînê berfirehtir dibe, ziyan bêhtir tê ser xelkê sivîl û ez dizanim tu jî şarezayî di warê pêkhateyan de li Sûriyê bi giştî û bi taybetî li bajarê te Efrînê. Eger hat û artêşa Sûriye azad ku wek opozîsyon ku bi nav li xwe dike ev herêm kontrol kir wê ziyanên li ser erdê çi bin bi nerîna te? Keke Saleh, divê weko birêz David jî Rêzdar David jî gotî ev şaştiyek e ku hikûmeta Amerîka dike, ev şaştiyek e ku komelgeya navdewletî dike. Yanê Y yanê YPG, YPG ne grûpeke terorîstî ye. Heta mesela pkk jî wext hatiye ku Amerîka siyaseta xwe beramber pkk jî biguhere û pkk ji lîsta terorê derxe. Ev wext niha wext e, wexta wê hatiye. Ez vegerim ser pirsa te. Xelkê Efrînê di metirsiyê de. Niha dayika min 90 salî ye li derê, du xwişk û birayên min li wir e. Tu pêwendiyên wan bi siyasetê re tune. Tenê Kurd in, Musilman in, ji mezhebê Henefî ne. Lê Ne problem e ji wan re ku xiristiyanek li denişt wan bijî yan elewiyek hebe li cîranê wan yan êzdiyek hebe ji wan re ne problem e. Lê ev grûpên radîkal û artêşa Tirkiyê bi xwe artêşeke radîkal e wexta wê herêmê bigire tirsa me ji wê yekê ye ku hemû xelkên êzdî bikojin, hemû elewiyan bikojin, hezar mesîhiyê me li derê ye. Di hemû Sûriyê de hewqas grûpeke Mesîhiyên Xiristiyanên ku di vê salên dawiyê de dînê Îslamê berdane, bûne Mesîhî tune ne. Efrîn dilê xwe ji wan re vedike, kinîseyên xwe hene, cejna bûyîna Hezretî Îsa pîroz dikin, bi aşkere Dengê Emrîka reportaja pêşkêş dike, bêyî ku xelkê Efrînê êrîşî wan bikin. Yanê azadiya bîr û baweriyê heye, azadiya dînî heye. Li kîjan herêma Rojhilata Navîn Yanî xiristiyanên. Ku ew ê converge yanî conversion kirine ji îslam bûne mesîhî li kîjan herêmê hewqas ayîna xwe guhartine li kîjan herêmê wexta dayika min van qebûl dike mana xwe dayika min mislimaneke wesetî ye mislimaneke baş e ev hemû di xeteriyê de ne dûra ez bi rastî tiştekî din bêjim herêma Efrînê herêmeke ciwan e xweşik e rengîn e Qeşeng e di nav herêmên kurdnişîn li Sûriyê de. Ev artêşa Tirkiyê, ev grûpên çekdarên îslamcî dijminê ciwaniyê ne jî, dijminê xweşikiyê ne jî. Yanê wê zêtûnê me jî bişewtînin, endar wan bombebaran kirin, cîwarên kevnar, kelaya hûrî bombebaran kirin, gelek şînwarên me be. Yanê temaşe bike li herêmên Berî sed sala milyon û nîvek Ermenî hat kuştin heta niha dewleta Tirkiyê înkar dike ku komelkujiyek li dijî Ermeniyan pêk hat. Her wiha tiştê bi rast tiştekî ecêb û seyr e bi navê şaxê zeytûnê êrîşî zeytûnê me dikin. Berî ku Tirkiye êrîşî Efrînê bike yek li xeşkera me xwe 30,000 darên zeytûnê bi destê leşgerên Tirk hatin wêrankirin li ser sînorên bakurê Efrînê û Doktor Kemal ev ev xal darên zeytûnê. Zelal zelal bû ez ê vegerim carek din cem te lê divê ez biçim navbirekê piştre ez ê bêm cem rêzdar David e piştî vê navbirê em ê behsa aliyê wê navnetewî bikin û bêtir ka ev operasyon ji aliyê neteweyên yekgirtî va çawa tê xwendin ji aliyê rêzdar David va bînerên hêja piştî vê navbirê em vedigerin. Belê em bandora operasyona Tirkiyê li ser pêkhateyên Efrînê gotûbêj dikin. Rêzdar David Doktor Kemal gelek xem derxistin olê, gelek metirsî hene ku ev pêkhateyana rastî komkujiyan bibin ku piştî ev hêzên opozisyonê ku Tirkiye piştgiriya wan dike herhal ev ji aliyê navxweyî û herêma Bakurê Sûriyê bi giştî ve. Ez bêm ser asta wê siyasî ji aliyê neteweyên yekgirtî ve Derbasbûna Tirkiyê bo bo Sûriyê, bo xaka Sûriyê ji aliyê neteweyên Yekgirtî ve çawa tê wek dibê nêzîkirin yan jî tu çawa dixwînî ku wê neteweyên Yekgirtî reaksiyona xwe çi be li beramber derbasbûna Tirkiyê bo Sûriyê? Syria is a sovereign country. Turkish forces haven't been invited. Sûriye welatekî serbixwe ye. Hêzên Tirkiyê ji aliyê Sûriyê ve nehatine vexwendin û tevlî şer bibin. Ji ber wilo derbasbûn û dagîrkirina Sûriyê bi awakî neyasayî bû. Çi biryarên civatan ewlekariya navneteweyî rê nedan wê. Her wiha kiryarên Tirkiyê û hevalbendên wê proseya aştiya Netewên Yekbûyî têk bir. Kombûna dawî li Soçî bê ser û ber encam da. Tiştê giring ew e şerê DAIŞ'ê û têkbirina wan e. Û her wiha giring e ku civaka navnetewî yek dest be û bi hev re aştiyê pêk bîne li Sûriyê. Tu dibêjî ku Tirkiye bi awakî ne rewa derbasî Sûriyê bûye û Sûriyê daxwaz nekiriye. Baş e Sûriyê ji Amerîka jê daxwaz nekiribû ku derbasî ew ê bê va jî koalîsyoneke navnetewî îro li Sûriyê şer dike bêyî ku erêkirinê ji rejîma Sûriyê wergirin li Sûriyê ye û Tirkiye jî bi eynî bihanê, bi eynî hicetê dibêje ez jî şerê terorê dikim. Çawa ev yek tê berhevdan? The US has little influence. Amerîka desthilateke kêmî heye li ser aliyên Sûriyê dema wê red kir bersiva êrişên kîmyawî ya li Ghota bide û hişt ku Netewên Yekbûyî evî karî bike û Rûsya vîto bikar bîne. Wê demê Amerîka serkirdayetiya xwe ji dest da. Ew li ser erdê bi YPG'ê re kar dike û ji bo şerê çekdarên DAIŞ'ê. Lê li ser asta siyasî Amerîka bi rêveberiya Trump xwe ji vê yekê daye alekî û ew ne lîstikvan e. Pêwîst e Amerîka serkidayetiya xwe vegerîne li herêmê û ew dikare wiha bike bi riya ku zelal bike Tirkiye bi grûpên terorîst re hevrêziyê dike. Di nav de jî El Qaîde li Sûriyê û bi riya piştrastkirina hevkariyê li gel YPG'ê Kurdên Sûriyê û ragihandina piştgîriya Rojava weke tecrûbeya pêşketî û demokrat ku berjewendiyên jinan dide pêş û her wiha berjewendiyên welatên Rojava dide pêş. Baş e Rêzdar David yanî ev axaftineke xweş e, Kurd her behsa vê yekê jî dikin. Îro Amerîka herwiha diyar e renge Amerîkî helwesteke wek bê serkirdeyên Amerîkî helwesteke ciyawaz hebin, diyar e ku wan dest ji Kurdan berdaye bi taybetî li bajarê Efrînê. Bi nerîna te bijarên di dest Kurdan de îro li Efrînê çi ne li gor xwendina te wekû şarezayekî bi warê navnetewî û zanistên siyasî? Turkey's responsibility for escalating the conflict. Xelkê Efrînê pêwîst e tawanên cengê bi belge tomar bike yên ku leşkerê Tirk û hevpeymanên wê yên cîhadî encam dane. Bi şêweke otomatîk dê hind saziyên navnetewî jî li dûvçûn hebin û dê hewce bît ku hûrgilî bihêne zanîn kanê çi sivîlek hate kuştin di hêrişên dijminkarî de. Her wisa divêt em bi zelalî Tirkiyê weke berpirs ji zêdekirina aloziyan bibînîn û berî çend rojan balafira Rûsî ket xwar bi mûşekên ku tên hilgirtin. Amerîka weke lîstikvaneke li Sûriyê xwe nîşan nedaye. Rê grûpên cîhadî bi şêweke sereke ji Tirkiyê ve dihên birêvebirin. Yên ku balafira Rûsî xistine xwar çima li gel Rûsya nagihin pêkhatinekê? Eger îdara Serok Trump ya cidî be bo destnîşankirina zordestiyên li herêmê, Washington û Moskow bi eşkereyî dişên bêjin ku Tirkiye tehdakar e û leşkeran bişînin bi rêka danûstandinên lezgîn da ku dawî li wan nakokiyên xemgîn bînin û da ku ber bi qonaxa aştiyê ve herin. Bêyî pêşengiya Emrîka û hevkariya bi hev re, Tirkiye dê li ser tawanên xwe berdewam be û hêrişê sivîla bike û serweriya herêmê û welatên cîran binpê bike. Rêzdar Phillips ev ev xal diyar bû yanî ji aliyê xelkê ve divê ev tiştan bi belge bikin. Baş e ji aliyê leşkerî ve yanî çi ji hêzên YPG û YPJ û hêzên Kurdî bi giştî li wê derê tê xwestin ku xwe biparêzin çi tu wekû wek dibê şarezayekî tu çi dibêjî di vê derbarê de ji ber ku sedema ez vê pirsê dikim ku Rûsya daxwaz ji ji hêzên Kurdî kiribû ku Efrînê radestî rejîma Sûriyê bikin. Bi nerê te ev bijareke baş bû ku pêwîst bû wan kiriba? Efrîn ya wan kesan e yê ku li wê derê dijîn. Piranî Kurd in, Êzidî û Krîstiyan in. Ew bi revaniyek qehremanî dikin. Li dawiya hefteyê xwenîşandan li Efrînê hebûn. Ya girseyî bû û bi dehhezaran kes ji bo aştiyê bang kirin. Eger Tirkiye berdewam bibe li ser hêrişkirina Efrînê, YPG dê berevaniyê bike û erdnîgariya wê çiyaya heta niha çendîn cîhadî û leşkerên Tirk hatine kuştin. Ev dê berdewam bibe û di zêdebûnê de ye. YPG'ê berpirsyariya parastina herêmê heye li dij Tirkiya û cîhadiyan. Eger Tirkiye hewl da ber bi Menbicê ve here, yekîneyên leşkerê Emrîka li wir in. Ev dê raste rast hêrişek be li ser Emrîka. Divê Emrîka bersivê bide û hemî rêbazên pêdivî bigire ber bo parastina berjewendiya xwe li Sûriyê û piştevaniyê bide hevpeymanên me YPG'ê yên ku bi hev re hevkarî kirîne. Where there are US forces stationed. Ev xal, ev xala te gelek zelal bû, ev hindek car dubare jî bû. Doktor Kemal, ez vê pirsê bi awayekî din ji te bikim. Bi nerîna te, yanî pêwîst bû hêzên Kurdî li ser erdê çi bikin ji bo nehîştina vê operasyonê? Yanî lazim e çi kiribane heta nehîştana ku Tirkiye derbasî Efrînê be yan jî hewl bide derbas be? Keke Salih, wexta ku Rezdar Filîp behs dike bi rastî Tiştê dilê min dibêje, tiştê dilê Kurdan dibêje, tiştê dilê Efrînê dibêje. Yanê yanê ne şerm be giryana min tê. Yani dixwazim bigirîm ji ber ku ez rewşa xelkê difikirim. Hema nêzîkî 20 roja ye xelkê Efrînê di bin agir de ye. Berê jî topxaneya Tirkiyê her roj ew bombebaran dikirin, riyên avê û xwarinê û derman li ser wan girtine. Em dixwazin dostên Kurdan, dostên aştiyê, dostên mirovahiyê têkevin barê praktîkî alîkariya Kurda bikin. Temaşe bike li Almanya, piraniya xelkê Almanya li gel Kurda ye. Rapirsîn hene, ber encamên wê dibêjin piraniya xelkê Almanya li gel wê yekê ye ku Tirkiye ji endamtiya NATO bê derkirin. Lê dîsa jî Almanya berdewam e li ser siyaseta xwe. Kurdê Efrînê, xelkê Efrînê li benda Gavên praktîkî ne ku ev agir ku bi ser serê wan de tê barandin rawestê. Xelkê Efrînê îdareya zatî li wir nexwest ku herêmên xwe têxin bin destê kontrola kontrola rejîmê, xwestin bêtir pêwendiyên wan li gel Amerîka hebe, nexwestin ku. Peywendiyên wan li gel Amerîka bên birîn. Rejîm û Rûsya û Tirkiyê wan dehf dikin ku xwe teslîmê rejîmê bikin. Doktor Kemal bibûre ez axiftina te bibirim yanî wek rêzdar Philips jî gotibû yanî ne tenê Amerîka vê yekê dike îro tu li Ewropa dimînî Ewropa jî vê yekê dike tu berpirsê komeleyekê ku xema wê ye sereke ew e gelên di bin gefê de ye îro hûn li ji Ewropiyan çi dixwazin yanî welatên Ewropî pêwîst e çi bikin divê ji bo van xemên we? Keke Salih, Amerîka endamê NATO ye, hêza yekemîn e di NATOyê de, Tirkiye endamê NATO ye. Tirkiye yanî Amerîka dikare lojîstiya NATOyê wisa bike ku firokeyên Tirkiyê ku herêmê Efrînê bombebaran dikin kar nekin. Yanî gelek rê hene ku Amerîka rê neda wan. Duh em beşdarî gelek konferansa bûn, me daxwaza Rûsya jî kir ku tiştê wisa neke. Lê hêviya Kurdan bi Amerîka bû. Êrişên ku niha Tên ser Efrînê ji ber ku Kurdên Rojava, Kurdên Efrînê îdara zatî dixwazin hevalbendiya Amerîka bikin loma ev êriş tên ser wan. Wexta ku alîkariya rejîmê kiribana vê ev êriş nehatibana ser wan. Her wiha li Almanya jî em dixwazin gavên praktîk hebin ku ku Almanya mesela AWACSê wilo bike ku Tirkiye eger guh nadin Almanya û nizanim welatên din lê gelek tiştên lojîstî hene di NATO de wisa bikin ku firokên Tirkiyê nikaribin karekî wisa bikin ku Efrînê wêran bikin. Yanê gelek rê hene li pêşiya wan. Yanê em di vî karî de berdewam in, em kar dikin lê em ne çek û sîlehên me hene, em nikarin Em dikarin dengê Efrînê, dengê xelkê wê bigihînin Amerîka, bigihînin welatên NATO, Yekîtiya Ewropa ku ev agirê li serê xelkê dibarînin, rawestînin. Û hêviya me ew e û saeta we jî xweş ku dengê Amerîka bi rastî karekî baş hûn dikin ku em dengê xelkê Efrînê ji ber ku her saetek dereng e, her saetek xelk zarokek, jinek tê kuştin, gundek tê şewitandin, xelk li navenda bajarê Efrînê kom bûne. Em jî bi hêvî ne ku ev şer bê rawestan ji bo xelkê sivîl rastî wek vî kerasatên mezintir jî nebin. Spasiya we her du birêzan dikim. Diktor Kemal Sîdo, Rêvebirê Komela Nivîsîngeha Rojhilata Navîn a Komela Gelên Bin Gefê, Tu ji Almanya bi rêya Skype me re bûyî û her wiha David Phillips, şarezayê karûbarên navnetewî û zanistên siyasî ku tu ji bajarê New Yorkê me re bûyî. Gelek spas ji bo beşdarbûna we. Bînerên hêja li vir em digihin dawiya vê bernameyê ta cara bê bimînin di nav xêr û xweşiyê de.